Em karin bên Seîd Yûsif yekim behreke ji strana evînê. Seîd Yûsif salê 67 de yekem car strana Eman Eman Cîhan straneke evînî gotiye. Em ca em gelek stranê Kurdî me sê perde ne, çar perde ne, sê perde bi kar tênin. Seîd Yûsif hat ew tembora xurfanî ji wê de tehwîlekî mezin kir, kire kire silema kamil ji oktafekî bêhtir awazê Kurdî nû danîn. Nû danî xwedî da nû danîn ew stran dolemend kir dolemend kir strana ji mo yanî yani cewaz kir ji aflokorî pêştir xist Meqamat gelek meqamat di strana Kurdî de nebûn. Seîd Yûsif ew meqamat îdafe kirin. Mesela wek Hicazkar, Bestenîkar, Sîga Hûzam. Seîd Yûsif ew meqamat jî anîn xistinan strana Kurdî de bêhtir bi kar anî û ritm jî gelek kar anîn. Seîd Yûsif du çar bi kar aniye, sê çar bi kar aniye, çar çar bi kar aniye. Şeş çar kar aniye. Ritma neh heşt jî bi kar aniye di awazê xwe yê Kurdî de. Û tiştê herî cewaz strana Seîd Zoxtê got min stranî newetan min dîte keşif kir. Hevokin bi kar aniye hevokin rasteyê muzîkî. Di waqeyê Kurdî de hene yani. Seîd Yûsif ew jî terceme kirine. Çika geybetê Xaço de û Şakiro de min bi a a ê ê ê ev hemû bi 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 tilehê xwe terceme kirine. Ev jî ka bi kar anîne bi di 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 awazê xwe de bi kar anîne bi şêweyekî nûjen Seîd Yûsif. Ev bi kar anîne. Ji ber vê yekê me dî strana wî kurdî nûjen bû û cumleyê wî jî rastî jî hemû kurdî ne. Cumleyê mozîkê ji kurdî neçû ji fa neçûye ji ewropî cumlek neaniye û îqaek ser nedaniye ji yekî tirkî neaniye na. Îtîlaayê ser mosîqa farsî û tirkî û êdî farsî û erebî hemû ke heye û esirî jî lê daîmen naveroka wê kurdî ye. Û heta were di warê helbestê de jî helbesta wî jî Seîd Yûsif gotinek ji folklora kurdî aniye. Çendî ew ew gotin bi qewet e wek dibê rû rû wek nanê tanûrî. Civandi dê dikê dere û mê gerew gerew yanî rehîn. Yanî helbesta wî jî folklor tênê gotinek folklor tênê bi qewet ew bi qewet bênê. Stranê mumeyyiz e gelekî ji ber vê min stranê wî newitandin 2003 û min yek diyarî jî da wî wê demê de. Û di fetra talî de jî hate Qamişlo bi rastî pêwendî navbera min de hebû û gelekî sîqeta wî sîqeta wî jî bi min dihat û ez berhemî wî hemû nota wa binî notayê binivîsêm tedwîn bikim hefiz bikim مع الاسف zû koç kira. Hetanî name jî min nêrtin dixwaze were arşîf jî bidime te û ez ser Ser vê weda ku min pêr daye ez ê hemû berhemê wî ez ê notayê binivîsînim wê bimîne ji pêşerojê re.